Belê guhdar û bînerên me di sala 2019 van wekî erdnîgarî cih ji DAIŞ'ê re nemaye. Dê DAIŞ bi xwe ma bi taybet piştî ku rejîma Esad ket li Sûrî, êrîşên DAIŞ'ê li dijî Bakur Rojhilatê Sûrî gelekî zêde bûn. Ji bo vê meha ku me derbas kiriye, meha cotmehê hin dane hene em wan bi we re parve bikin. Bi giştî êrîşên ku DAIŞ'ê li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk anîne 18 êrîş in. Ji van êrîşan 13 heb li Dêrazorê hatine kirin. 5 êrîş li Reqayê hatine kirin. Di encamê de bi giştî di van êrîşana de du sivîl şehîd bûne, 5 şervanên Qesedê jî şehîd bûne di encama van êrîşan de. Dîsa weke hejmara birîndaran 10 şervanên Qesedê, çar endamên hêzên ewlekariya hundirîn û du sivîl jî birîndar bûne. Ji destpêka sala 2025an ve heta niha li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî hejmara êrîşên hatine kirin 202 li bin û piraniya van êrîşan jî li Dêrazorê hatine kirin.